Çalakvan di her civakê de kar dike ji bo bidestêxistina mafê kes û civakî. Lê çalakvanên me bi tenê li xwarin û navdariya xwe digerîn. Û ew kesê ku xêrek yan karekî baş bike ji xelkê xwe re, xwe dide paş. Ji ber naxwaze nîvê xêra wî bê dizîn. Babetê me îro li ser çalakvan e. Ez bi we re Elhekîm Faris. Nivîsîn û amadekirin Welîd Îsa. Me serûguhê di yek werimandîne hingî me qala vî babetî kiriye. Lê malmîrata hebê ji xwe naguherin û her li ser awayê xwe dimeşin û guhê ker didine me û nakine em. Lê ez bawer dikim hinek tişt bi dest me ve hatîne wek zanîn li ser van mêrxaza re. Pênasa çalakvanê civakî ew kes e ke rêjeyeke mezin e nasên xweyayî hebê û zanîna wî zêde bê û çav û guhê wî divekirî bin û hajî derdorên xwe hebê da çareseriya bi rêkên yasayî peyda bike û mafê xelkê xwe bi dest ve bînê û ev tişt hemû bê beramber. Xwebexş. Wextê em van babeta vedikin em kesî nakine mînak û em baş zanin li her derê baş û xerab hene, civakperwer û xwefiroş. Lê hingî kêr gihandîne hestiyên me em jî devê xwe ji ber xwe beridin. Pênaskirina çalakvanên civakiyên Şingalî, rûqewî, û zeliqok û nezan û koleyê dilçûnên xwe yên takekesî. Gava bivê wê taskek hêstir barînê. Rast wekî mayka wî qinatê çebal pîvazeke dayîne ber dêv, çava dişewitînê. Û ji aliyê zanînê ve jî nizanê stir wê biznekê jêk veke. Niştegeriya belengazekî rezîl û hatina ceşn û rojiya dilxweşiya wî here mezin e, da pariyek bigihê. Çav birçiyo. Li vê derê min divê bêjim peyva me ne ji wan ciwamêr û xwedandoza re ye. Û ew kesê meşkira wî xwe nas dike. Silav.